Silav dîsa bi sê hevokar pêşberî me. Dawina heftê ez piranî dimeşim. Em ê pêşî bêjin dawina heftê am wochenende mache ich bi piranî oft einen Spaziergang spazieren gang. Bel. Hevokame viyaye am wochenende dawna heftê mache tiştê ku tên kirin mache ich es oft piranî einen Spaziergang li vir akuzatîv hatiye bikaranîn anîn. Ez her sibe saet di heftan de qehwe vedixwim. Em ê bêjin çi? Ich vexwarin trinke her sibe jeden Morgen der Morgen dibe akuzatif jeden Morgen çi dikim saet çenda de di heftan de em bêjin 7 wa mezin tenê bisandin qehwe vedixwim einen Kaffee. Bel. Nav mezin tenê bisandin navê qehwê navê rojê li vir diyar e. Ez şorbê û piştre kezeb dixwazim. Em ê bêjin ich dixwazim müxte çi dixwazim eine Suppe die Suppe akuzatif eine Suppe und piştre em ê bêjin